Temaşevanê hêja bi vî rengî bû îro me xwest em bi awayekî zindî vê meseleya han bişopînin di bernameya îroj de me ji we re ragihand bê atmosfera li berîd bi çi rengî ye li bajarê Qamişlo lê nûçegana me Sara Hesen dema ku li wê dekê bû xwest aslayfeke ji me re hazir bike atmosfera li berîd mine bê bi çi rengî ye xelk çi dibêjin çi pêşniyara dikin pirsgirêke herî zêde derdikevin bi çi rengî ye di aslayfa nûçegana xwe de em lê guhdar bikin. Bîner Nêja ez niha li cihê Berîd ya bajarê Qamişlo me. Li vir ev bû demeke zêdeyî du mehan e mijara pereyên Sûrî yê nû derketine bûye rojev. Pirsgirêka wê çi ye? Heya niha hîn xelk neçar maye bi çi awayî çareser bike. Bi vî awayî niha binerin li vir hemî gel hatiye pereyê xwe biguhere hejmarekî gelekî mezin. Ne tenê li vir derve, li hindir jî hejmarekî gelekî pir mezin kom bûye ta ku pereyên berê wekî 500 lêreyên Sûrî, wekî 1000 lêreyên Sûrî, wekî 2000 û 5000 jî biguherin. Lê di vir de pirsgirêk heye. Pirsgirêka wê yekemîn ji ber pereyên nû yê Sûrî heta niha pir kêm in. Ji wê jî Ez niha li vir ez ê hin ji welatiya bipirsim, him jî nas bikim çima hatine vir û pere guhertine ya na, perê nû hene ya na. Xalo dem baş te re. Erê ser çavan. Niha tu li vir hatî çi dikî? Ez hatime perê Sûriyeyê kevin bidin bi ê nû. Ev îro roja dua ye ez tê bi vê dê heta niha dor ji min re secirandina. Perê amila perê nû ê Sûriyê ev ê ku nû derxistine li Qamişlo tune ne ebeden. Yanî herê cem textor muayene te nake bêje ka perê nû bide. Perê cem kesî nînin. Doh ê me cem me ce komîna me ne neaniye dawa perê nû dike. Kes pere nû cem nînin yanî. Ew hilûl ledî bibînin mesela gaziyat, efran tiştê ku tebî hikûmetê perê nû bikişêrin ê û bidine hikûmetê. Ji ber ev ezme hena ke çênebe. Ratibê muwezzefa axir car perê Sûrî dane wan ke ê kevin. Teyb wê çawa ez ê ez ê qota xwe yewmî bikirim? Niha ji we re negotin wê perê wê kengî bixeyîne, pere heye ya na? Serşam kaş e, peran hatin cih de. Serşam kaş e, îhtîmala sibe, du sibe, sê ji ku dê bidin nizanim. Îhtîmal dizek perê kevin bidine me. 500 naçe, 2000 naçe îro 5000 jî nemaçe. Niha ev perê Sûrî ê berê tu bi ê nû bixeyirîne, biguhere. Çiqas xesaretê wê heye? Berê nû belkî çikî besît be cidden yani naxisirê na. Wek çi mesela? Çiqas? Yani bere ber ber 500 hezar herê xem nake adî ye ama 3 milyon gelek e ser insanê feqîr. We ev jî guhdar kir. Lê rastî jî hindir eçqeyekî pir pir heye. Ez ê niha têkevim hindir. Ez ê hewl bidim hinek êş û azarê milet dikişîne jî ji we re parve bikim. Wek hûn dibînin li vir ev Bû demeke hejmar zêde ye û her kes li benda dora xwe ye heta ku bikaribe ew pereyên ku dest wan de biguherîne. Bala xwe binêne her kes pereyê xwe rakiriye dixwaze biguhere lê ev demek jê re divê heta were guhertin. Yanî çareseriya wê demeke pir dirêj dixwaze. Ji ber pere gelekî kêm in, fêhal heye niha nedin. Li gorî ku welatî jî gotin belkî du roj, sê roj, belkî çend rojekî din jî bixwazibe heta dirêj bike heta ku ev êdî çareser bibe.